پشتی تفگره سوکه و کرنا تشتان بری جەژنی جن عەفرینê şêraniya cejnê bi awayekî destpêkî çê dikin. Tevî bihabûnê û xemgîniya welatiyan lê kumbe û mehmîl li hin malan hatin çêkirin. çê dikirin ser sêlê, ser êr, me or vê dixist, me dîdinon ser, me çê dikirin, me teş tik çê dikirin. Paşê dinê kere me çê bû, firna derketin, dinê qolayî bû, dinê xweş bû, paşê ji bû herb. Eda teqelî tê berîne, ekê neqelî melet sê fîlbûn ket, derket, ekê nikarin çêkirin kere be xwe te dîsa işte mecbûr me ra çê dike derdikê. Sibeha cejnê berbangî welatî derdikevin goristanan. Îsal dayîkan kul û êşa şer li ber gûrê kesin oxirkirî vekirin. İde berê şoşobûn bû, yorim bab zirqe bû, kan mesxere bû, yorim şîv û şevîn bû û bi tişt û helwetî û tişt bû nokom girîşîne. Ez qurban, eş sabe. ابني استشهد بالشيخ او للشيخ مقصود هات كشتن ج اشرفي بو من هات دور كرن من خواست هر روز سردانوي كربايا ليش من دور هات بشارتن ام هاتين بريدا ما قالك نخوشي ديتن دورة جهكي پر دورة دلي من شاوتيا دلي هميا شاوتيا قلنا حوان مريان چبو Navê cejnê ji qurbanê tê ji ber wê yekê welatiyên dewlemend qurbana xwe dikin û pariyên wê bi xelkê xizan re parve dikin. Em vê qurbanî dikin çol bi çol. Bi günahê İbrahim Xelîlo dojmera mayî heta noko em dikin, em li fuqaro belo dikin, sê xesto belo dikin, xestokê bi xwe dibin. û em êdî didin fuqaro, demerî nikone bikire der. û çol jî bihûbûne kes îper nikone bike. û hew işte. Tevî aloziya şer û astangiyên jiyanê lê xelkê Efrînê yaweş yaweş hewl dide vegere jiyana berê û pîrozbahiya cejnê Qurbanê ji nûva jîn bikin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.